ترکیایە داگیرکەر جەزایە بدارڤەکردنê li jinên Kurd dibarîne. Destdirêjî û işkencekirina jinên Kurd li Efrînê bide aliyekî. Îca hukmê bidarvekirinê li wan tê birîn. Li jir tawanên ku kok ji wan re tune ye, komikên opozisyona Sûriyayî fişarê li jinên Kurd zêde dikin. Birêxistina mafên mirovan a Efrînê eşkere kir ku lîsteyek ji navên 10 jinan bi dest xistiye. Li gor wê ev 10 jin di zindanên Tirkiyaya dagirker de ne. Li du jinan cezayê bidarvekirinê hatiye birîn. Her du jinên ku ketine ber vê cezayê, Kewser Hemada û Şemsa Hemed ji 5 salan ve di zindaneke navendî li hundirê Efrînê girtîne û ji hingî ve çarenivîsa wan nedihat zanîn. Her wekî peyayên Tirkiyaya dagirker li her 8 jinên din jî cezayê zindankirinê di navbera 7 û 15 salan de sepandiye. Li Efrînê pêla tawanan li du jinan bilind dibe. Sala 2023yan peyayên Tirkiyayê destdirêjî li 3 zarokan kir. Her wekî ji çaxa ku Efrîn hatiye dagirkirin, ango berî nêzî 6 salan, bêtir ji 1000 jinê hatine revandin û heta niha çarenivîsa piraniya wan nayê zanîn.